Hêlên bîna min dema ku li van kelûpelên bi diwara Şemzînan ve, bi vê diwarê ve hatiye eleqandin lê binêrin dibêjin ya ev çi ye, çi mesele ye? Belê yê ku ez nas dikim belkî gore be, ez sivnik be û kevçik be lê belê li vir gelek tişt hene. Belê. Em ê çawa hîn bibin ev e çi ye çi nîne? Zor zor Navê te çi ye ez berî? Navê min Hecî Mehmed Emîn. Hecî Mehmed Emîn tu herkî gerdî zerzayî Beyzadeyî? Ez Zerza me xizmê Zerza. Belê belê. Serçava. Li vê derê çi heye Heq xalo tu dikarî ji me re bêjî? Li vê derê ev çi heye? Ev reşik e. Ew jî kê xurcik ev e. Ev xurcikê dewar e qedîm. Tu wir nesa hesp û zîna. Belê. Ew êdî liyan e. Ewa he dirnixa şena kurdî. Ê genimê. Erê bo genimê tişta. Ew êdî pîrê pîrekan e. Erê. Ev e çoxik e, çoxikê qedîm yê babikala. Çoxik çi ye? Çoxik ew jî li ser xwe dikin yanî ser kurte şelwara didanê ser cilê xwe pir sirê digire germê jî radigire. Ha. Qedîmî ye çoxe navê wî. Ew êdî kum e, kilavê kurdî. Erê gîfik. Kum e? Erê yê qedîm, ew jî yê qedîm e yanî yê babikalê qedîm e. Ew êdî kundik e. Çima keniye? Kundik ye, kundik. Kundik. E kundik, kundikê kurdî. Yani Hindek dibin kulind, hindek dibin kundik. Yani ew kundik, yani Şemzînan dibêjne kundik. Hemû dibin kundik. Kêla gavî ew ya mezin ew jî boxe baş ye. Telî hebû, telî. Telî çi ye? Teliya riviya tişta çê dikirin gore ye. Gore ye û tawe ye û eva jî çirava desta ye. Belê çirava desta. Evî ez jî dizanim. Bes li vê derê tiştek heye ev. Belkî gelek xortên me yên ku niha li me temaşe kin fêhm nekin eve çi ye. Eve çi ye? Heste ye? Eve hesan e hesan. Yani stîl bi ber evê ku bi agirê radike, agirê çêdike. Lê dixin agir derdixe. Heste digotane jê re yani. Yani ji bo cigara xwe bikişanda wextê çaqmaq tune bû. Zaman de nebû yani agir gela nebû eva çêdikirin eva lê dixist hema agirê xwe lê dixist. Berê xwe dide me êre. Qedîm têt pêş çayê min, zelamên me yêt qedîm. Ew axirlixa zamanê de hey. Ew famdariya destê wan de hey. Care dike keyfa me xweş dibî bi niya Rebbî xwe de hê tiştê me li pê çavê me maye. Ev gencên niha tên hemû tişt ketî ser înternet û tiştê bêşol mêjiyê serê însanan rakirin. Yanî çi şiûr, çi vicdan, çi tişt bo çi însanan nehêlan. Em wan dibînîn aqil, merîfeta me hemî di wan de hebû. Niha ez berî berê zehmetî zêde bû. Zehmetî hebû ema aqil di wane de bû. Em pir xemgîn em pir erê wela em xemgîn în çawa. Xemgîn. Em wî tişta dibînîn hema qedîm tê pê çawê me dibêjin Xwedê çend xweş bû. Zemanê feqîriyê bû ema rehm hebû, edalet hebû. Her tiştêk tê pê çawê mirov. Erê wela. Bi rastî meha Remezanê ya Hecî Mehmed Emîn dixwaze dibê ya zikî wî de gelek dilî wî de gelek tişt heye bêje. Wela îro serê min têşe, serê min pir têşe nexwe ez peytim ez. Min ê her tişte ji vera rehet rehet anlatmış kiribû bes vê goyê Remezan e serê min ji piçe têşît nexwe em baş in elhamdulillah. Nuna tu baş î tu baş î lê diyar e ku wisa hinek sekan e hinekî wisa ew ava ku wiha kete dûzê kete wiha rastê hinekî wiha deng deng û hez jê tê birîn.